رادیوی دنگی گل دنگی توی هواتیا Şinavîndan uçan Radyo Denge gelden başırı 23 çile 2024 seyşemli buçuk sene saat 8 lamedede Kudarın heyecanın uçan serisi ve peşkeş fikinden de mazadiya reber apoya. La mede 1330 parêzer ji bo ku biçin İmraliyê ser li Wezareta Dadedan ji su pênc baroyan 1330 parêzer ji bo birêbera Öcalan rehevdîtinê pêk bînin li Adliyeya Amedê ser li Wezareta Dadedan û xwestin tecrîdkirina Abdullah Öcalan bidawî be. Komelê hukuknasên ji bo azadiyê ÖHD, Komelê hukuknasên hemdemciyê gelek parêzer endamên baroyê û saziyê maf û hukukê li ber Adliyeya Amedê daxuyanî çepevenî parlamenterinden parti jî beşdarî daxuyanî bû piştgirîdan çalakî hevsevka giştiya ÖHD ekin yeter daxuyanî xwend ekin yeter balkişansê tecrîdkirina İmralî got dilgirtiyên digirtikên İmralî de birêz Abdullah Öcalan, birêz Ömer Hayri Konar, birêz Hamîdî Yıldırım û birêz Veysel Aktaş hevdîtinên wan ên bi parêzerên wan re bu avêkê dervê qanûnî te astem kirin. Ekin yeter dazanî ku beriya niha jî wan gelek caran serli saziyê pêwendîdar dane lêberli serlêdana wan nehatiye qebûl kirin. Ekin yeten ev serledanên xwe jî hemû bi roj û cih anî ziman ekin yeter wiha got em carekê din dibêjin dewleta Tirk ji peymanên erêkirine berpirsyare em weke sû pênc baro û 1330 parêzeran daxwaza xwe dubare dikin bila ev bêhuquqiya ku dewam dike êdî bidawî bibe. Piştî daxuyaniyê parêzer ji bo ser li Wezareta Dadê bidin çûn li Adliyeya Amedê daxwazname dan. Balafirên şeriyên Dewleta Tirkiye dagirker rêzêçiya yên garê yên Girêdayê Amedê bombebaran kir. Li gorî çavkanên herîmî balafirên şerên Dewleta Tirk a dagirker şevê din dewrberên gundê Rêzîkê yên giyayê garê Girêdayê navçeya Amedê bombebaran kirin. Derbarê zirar û ziyanên canî û madî de agahî nehatin bidestxistin. Her wiha li gor çavkaniyan balafirên şer niha jî li ser heman herêmê dikerin. Kurdistanên li Cenevrê li dijî êrişên dagirkeriya meşayan li bajarê Cenevreyê Swîsreyê li dijî dagirkerî û êrişên qirkirinê yên Dewleta Tirkiye li ser Bakur û Şatê Sûriye meşek girsiya hatı daqistin. Girsiya gel li ser banga Civaka Demokratîk a Kurd a Cenevreyê CDK'ye li qada Mont Blanc li hev civiyan û pankartên êrişên Dewleta Tirk eşkere kirin. Piştre li ser navê CDK'ye Kasım Erik axaftinê kir û got ku armanca têcî dagiran a 3 salin li ser rêvera Potê meşandin dagirkirina tevayî Kurdistanê ye. Erik Beydenger devlet û saziyê navnetewî ya li dijî êrişên sûcên şer û dijî dervê mirovî ên li ser jîngehên sivîlan bi taybet bine saziyê herêmê tê kirin rexnekir û got îro em li cem gerilayên azadiyê yên ku li dijî êrişên Dewleta Tirk a dagirker li ber xwe didine. Em piştgirê din têkoşîna azadiya jinê ekolojîk û demokratîk a ku li ser fikrê rêbera partiya firandin. Em ê şoreşa Rojava biparêzin li ser vî esasî wekî gelê Kurd em ê li her derê li qadan bin. Daxuyaniya çepemenî ya bi zimanê Fransî li ser navê têkiliyên dervê yên Konseya Kurd a Demokratîk a Swîsreyê CDK'se ji aliyê Ramazan Baytar re hatiye xwendin. Çalakî û berskîna duruşmayan bidawî bûn. Roja awiliya meşa azadiyê bidawî bû meşa dirêj di roja yekemîn de li paytexta Fransa Parîsê Angodû ji kolana li Payet ji ber Bîroya Enformasyonê ya Kurdistanê dest pê kir heta bi îstasyona nasyonal dewan kir.
Bi meşede belaveken li ser berxwedana 25 salan ya Rêber Abdullah Öcalan hatin belav kirin û hat gotin ku nêzî 3 salên tuagayî ji Rêber Abdullah Öcalan ji Hamîdî Yıldırım, Ömer Hayri Konar û Veysel Taş tayî girtin. Tirsu fikarên gelê Kurd û aştî xwaziya li ser ewlekarî û tenduristiya wan zêde bûye. Bi salanê ku serdanên parêzer û malbatên girtiyên li İmraliyê bêbersî dimînin û destûrnayê dayîn ku girtî bi parêzer û malbatên xwe re evdîtine bikin. Divê ev têjît bidawî bibe ji bo wê jî divê raya giştiya Fransa û tevaya Ewropa desthilatdariyên endamên Yekîtiya Ewropa û saziyên Yekîtiya Avrupa'ya biker navalı bu tevgereydi. Pişti meşaku saat 18 de bidawî bû girse derbasî navênda çanda Kurd Ahmet Kaya bû û sînevizyona li ser berxwedana İmralî temaşe kirin. Bi tevlîbûna rêveberên CDKE, CDKP û TJK'ye civînek girsiya hat pêkanî. Komîteya Amadekariya Çalakiyê dest şankir ku tevlîbûna Kurtiya gel ya ji bo îro meş were pêkanîn banga tevlîbûnê kirin. Fikrê Rêber Apo fikrê mirovahî giştiye û ji bo mirovahiyê giştiye. Gerek dike mirovahî li Rêber Apo xwedî derkeve. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo erkekî exlaqî ya mirovahiyê giştiye. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo temamkirina azadiya mirovahiyê giştiye. Divê herkes xwedî li vê têkoşînê derkeve dayika girtiya digirêva birçîbûnê de Meryem Soylu ji Anefera axî û diyar kir ku heta têcît pêş gandin ew ê têkoşîna xwe bidomînin û ji bo xwedî derketina li çalakiyê ban kir. Dayika Meryem got keça min evîne 4 salan li girtîgeh Hanjinana Bakırköy girtiye û nexweşe. Ez ji zêdeyî neh salan girtîma mercên girtîgehan baş zanim. Di nava 4 dîwaran de ya ku mirovan li ser piyan dihêle moral, îrade û têkoşîne. Dayika Meryem Soylu dest şankir ku girtiyan dixine hücreyên yek kesî û got dijmin êdî mercên salên 1990 li girtiyan perdike. Li ser girtiyan şerekî psikolojik de meşandin, ev şerê psikolojik ji işkenceya fîzîkî mezintir e. Em vê yekê qebûl nakin û li dijî vê têkoşîn dikin. Heta têjîta li ser Rêber Abdullah Öcalan û hemû girtiyan 5 gandin têkoşîna lêgirtikan wê dewam dike. Yekare daxwaza zarokên me û daxwaza meş gandina têjîta li ser Rêber Apoye. Heta ku daxwazên wan werî pêkanîn çalakî wê dewam bike. Rewşa girtiyên nexweş ne baş e û di mercên giran de têne ragirtin. Wan nabin nexweşxanê û nayîn derman kirin. Hevalên me yên 30 salin li girtîgehê têne hiştin, kanser jî di navê de gelek nexweşiyên wan hene. Ez bank malbatan hemûyan û gelê me dikim ku piştgiriyê bidin vê têkoşînê. Bila bi hezaran kes tevlî vê nöbetê bibe kilit û navnîşanên çareseriyê Rêber Abdullah Öcalanê. Eger rêberê me berdin wê adalet û azadî bêrûşra da navîn. Me têcîta li ser rêberê xwe qebûl nekiriye, em ê qebûl nekin jî. TÇŞ banga seferberiya berxwedana li ciwanê Kurdistanê kir. Navenda rêveberiya TÇŞ da xuyanekê nivîskî de û diyar kir ku wan civîna xwe ya asayî li darxistiye. TÇŞ da xuyan ku di encama vê civînê de ji bo seferberiya berxwedanê bank li ciwanê Kurdistanê kir. TÇŞ balkişa ser derbên gerilayan ên li dewleta Tirk dane û bertek nîşanê êrişên dagirkeriyên li ser Rojava û başûrê Kurdistanê pergala îşkence ya li İmraliyê ku 25 salık devam dike. Siyokastên başûrê Kurdistanê hovîtiyên bê hempayiyên girtinê yên dewleta Tirk û serûdanaşin jiyan azadiya rûşlatê û bertek nîşanê polîtikayên kirmizekirina saziyên siyasî û çandiyên Kurdan ên Avrupayê da. Li daxuyanê de ev tişate parvekirin. Di encama civînameya asayî de ku weke Meclisa Rêveberiya Tevgera Ciwanên Şoreşgerên Avrupayê pêk hat em bank li hemû ciwanên Kurdistanê yên Avrupayê dikin ku bila têkevin seferberiya berxwedanê de. Ciwanan fedayên Rêber Apo'ne em bank li hemû ciwanên Kurdistanê jî dikin ku li dora vê seferberiyê bibin yek têkoşînê bilind bikin. Projeyeke em ê van hemû êrişan têk bibin û serkeftinê diyarê rêbertiya xwe û gelê xwe bikin nêzik e.
Emek Kayuman ji Kurdistanê bişînin Hevserokê Partiya Elihî Hüseyin Sarık diyar kir ku namzetên wan yê hevşaredariyê Gülistan Sönük û Mehdi Öztürk'ün got em ê bi hev re Kayuman ji Kurdistanê bişînin. Piştî ku serlêdanên ji bo bernamzetiyê bi dawî bûn, bernamzetên me serdana mal kargehên delegeyan kirin û daxwaza piştgiriyê kirin. Gel ji bo şahiya serkeftin û vekirina deriyên demokrasiyê amade ye. Sarık destşan kir ku wan ji her malbatê du kes kirine delege bi vî rengî zêdeyî 5000 delege hatine diyar kirin. Karker jî di nav de herkes bu parçeyê ji vê sistem û bûne hevparê hilbijartina hevşaredaran. Ev sistem însiyatîfa gel bû helbesta bernamzetan jî girîng bû. Ji destpêkê vê îdaname bi vî rengî bû em ê teqes bi ser bikevin. Bi vî rengî me namzetên xwe destnîşan kiriye. Em hîna kemasiyên xwe nîqaş dikin. Hüseyin Sarık da zanîn ku Elihiyek ji bajarên Bakurê Kurdistanê ku polîtikên şerê taybet li ser demeşandine û got bi taybetî êriş li ser nasa mehejinê têkoşîna jinê tê kirin. Li hemberî van hemûyan têkoşînekê hûrteye ji bo diyarkirina perspektîfa demê ev hilbijartin jî girîng e. Bersivek li desthilatdariyê ye pêvajoyeke welê li benda me ye ku gel xwe bi xwe birêve bibe. Em ê li dora partiya xwe bicivin û kar bikin. Em ê bi hev re Kayuman ji Kurdistanê bişînin. Li İranê de mehekê de 4 kolber hatin qetil kirin, sû 4 kes jî hatine darvekirin. Tora mafê mirovana Kurdistanê raporek derbarê binpêkirina mafê mirovan ên li dijî Kurdan li İranê di navbera 21 Kanûna 2023 û 21 Çilê 2024 de weşan. Di raporê de hat diyarkirin ku di nava 30 rojên dawî de di encama gulebarana hêzên İranê de 4 kolberên bi navê Ahmed Sadaqî, Sores Xerîbî, Mirza Ahmedî û Sadık Mirza li herêmên Sînûr ên Banê û Kirmanşanê hatine qetil kirin. Her îkem 41 kolber birîndar bûne û kolberek jî ji Kendalê ketiye û bi giranî birîndar bûye. Hat ragihandin ku li Sînûrê diyarê yê li ser Sînûrê Başûrê Kurdistanê neh kolberên ku 10 ji wan zarokên ji alî hêzên dewleta İranê ve piştî îşkenceyê hatine berdan. Di raporê de têkildarî darvekirinê jî ev tiş hatine diyar kirin. Sû 4 girtiyên Kurd bi sujdariya narkotik, cinayet, dizatiya biçek, sîxorî û nelêrîtiye hatine darvekirin. Her îkem jî 11 kesên ku bi hincetên olî û siyasî hatine girtin bi metirsiya îdamê re rûbirûne. Li gurî vê raporê 45 aktivîst hatine girtin û di meha Çileyê de jî aktivîsta bi navê Rûîya Heşmetî ji ber ku rêgezên laçikê ya bi darê zorê red kiriye cezayê 74 qamçiyan li hatiye birîn.